Emer, îro Stenbol çawa dixuyê cem te? Hem aliyekî qedexetî heye hem jî CHP dixwaze çalakiyan bike. Li wê derê rewş çawa? Dembaş Sîma îro yek ji rojên herî der asayî ya Stenbolê em dikarin bêjin ku ji ber ku ji doh êvarê ve doh bi şev ve bûyer û rageşî her li Stenbolê berdewam dikin ji ber çi ji ber ku ew qeyûmên ku li dewsa Serokbajariya CHP'ê ya Stenbolê hatibû destnîşankirin biryarê ku îro saet 12 nîvro yanî piştî nîv saetî şûnda derbasî nav Serokbajariya CHP'ê ya Stenbolê bibe lê lê Rêveberên CHP'ê didin zanîn ku ew ê bi tu awayî rê nedin ku qeyûm derbasî nav avahiya CHP'ê ya Serokbajariya Stenbolê bibe. Ji loma jî ji doh êvarê ve bi hezaran polîs bi tomayan bi wesayîtên zirxpoçkirî zirxkirî derbasî nav avahiya Stenbolê bûn. Derdora Stenbolê avahiya Serokbajariya CHP'ê ya Stenbolê dorpêç kirin. Li ser vê yekê jî Serokê CHP'ê Ozgur Ozel bang li welatiyan kir, li CHP'yiyan kir got, Derbasî nav avahiya CHP'ê ya Serokbajariya Stenbolê bibin û xwedî li partiya xwe derkevin. Li ser vê yekê ji doh êvarê ve rageşî û her wiha Pevçûn em dikarin bêjin ku di navbera polîs û endam û alîgirên niha jî hejmareke zêde polîs tên vê derê. Beriya demekî sîma mudaxele kirin kesên ku dixwastin niha teqrîben em derdora 300 400 metro dûrî Serokbajariya CHP'ê ya Stenbolê nin. Hemû hatiye dorpêçkirin derdora ew riyên ku diçe derbasî nav Serokbajariya CHP'ê ya Stenbol dibe. Welatiyên ku li vê derê bûn Endam û alîgirên CHP'ê xwestin ku ew barîqat û bariyerên polîsan hilweşînin û derbasî nav avahiya CHP'ê bibin lê belê polîs mudaxele kir, gaza rondik avêt avêtin girseyî. Em rojnameger jî bêguman em jî di bin bandora wê de man. Ez jî hevkarê min Farûk Uysal jî. Li aliyê din niha li vê derê trafîkeke zêde jî çêbûyî ka bila hevkarê min Farûk Uysal Vê derê jî nîşanê we bide ev rê niha bi temamî hatiye girtin. Li vê derê xuya ye ku belê dîsa li vê derê pevçûnekî çêbû bila hevkarê min Faruk Uysal nîşanê we bide li vê derê niha pevçûnekî çêbû li vê derê ka em lê binêrin mudaxele heye niha careke din li vê derê mudaxele li girseyê tê kirin ew girseya ku dixwazin derbasî nav Serokbajariya CHP'ê ya Stenbolê bibin li vê derê hejmareke Endam û alîgirên CHP'ê henin. Rewş her ku diçe aloztir dibe sîma ji ber çi ji ber ku wekî ku me got niha CHP baweyeke der asayî li vê derê mudaxileyê hevkarê min Farûk Uysal niha nîşanê we dide li vê derê mudaxileyeke tund heye polîs û di navbera polîs û endam û alîgirên CHP'ê de rageşî û pevçûneke zêde heye li vê derê hêj gaza rondikavêz Nehatiye avêtin lê belê mudaxeleyeke tund em dikarin bêjin ku li vê derê diqewime. Wekî ku me got derdora 300 400 metre em nêzî Serokbajariya CHP'ê ya Stenbolê nin. Ji doh êvarê ve ev rageşî berdewam dike. Hemû parlamenterên CHP'ê ji bo Serokbajariya CHP'ê ya Stenbolê hatine vexwendin. Hemû li ser xetê nin. Serokê Giştî yê CHP'ê Ozgur Ozel dibêje ku dorpêçkirina partiyeke siyasî, mudaxeleya rasterast partiyên siyasî û azadiya azadiya hilbijartinê ya welatiyan e. Lê belê Wezîrê Navxweyî yê Tirkiyê Elî Yerlîkaya dide zanîn ku ev tiştên ku ev bûyerên wiha, bûyerên li kolanan der asayî niha careke din polîs mudaxele dike. Hevkarê me Farûk Uysal nîşanê we dide. Ew kêliyên ku polîs mudaxele li girseya CHP'ê dikin niha bi kêlî bi kêlî ser ekran û şaşeyên Rûdawê ye. Niha belê li vê derê jî mesela Stadyuma Galatasarayê jî li vê derê ye. Em gelekî nêzî stadyuma hem Galatasarayê hem jî Serokbajariya CHP'ê ya Stenbolê ne. Derdora 200 metreyan, 100 200 metreyan polîs girseyê da pêşiya xwe careke din mudaxele dike, careke din vê derê mudaxele tê kirin. Mudaxele li xort û ciwanan dikin bi taybetî li xort û ciwanan dikin. Aha em nava polîsan da man deqekî. Em li vê derê nava polîsan da man lewra şûşeyekî jî hişka mesela hat avêtin. Li vê derê belê polîs niha dide pey xort û ciwanên ku dixwazin ew bariyer û barîqatên ku polîsan niha li vê derê mudaxileyeke tund heye. Çar polîs hewl didin ku ciwaneke. Binçav bikin, desteser bikin. Ciwan jî ber xwe dide. Ev karê me Farûk Uysal niha nîşanê we dide. Ciwaneke keçikek jî li vê derê polîs desta girtiye. Maske jî di ber dew û çavê pozê ew ciwan dayê. Li vê derê polîs êdî dest bi desteserkirinan dikin. Mudaxele bi awayeke tund berdewam dike. Saetên serê sibê de jî baran jî barî li Stenbolê. Hemû parlamenterên dem biborin CHP li ser xetê ye. Li aliyê din parlamenterên dem Partiyê jî ji bo piştgirî bidin. Niha em dikarin bêjin ku li Serokbajariya CHP ya Stenbolê nin. Ka Farûk vir de were, vir de were em ji vê dorpêçê derkevin lewre ev der bi rastî jî gelekî xetere ye. Em ji vê dorpêçê derkevin li vê derê niha careke din mesela ev Farûk vê derê nîşan bid keçikek hatiye desteserkirin niha li vê derê desteserkirî belê. Hejmareke zêde polîs niha dorpêç kirin. E Farûk vir de wer zêde nêz nef, zêde nêz nef polîs mudaxele dike, zêde nêz nef. Baş e. Niha teqrîben derdora 200 300 metre polîs girseya CHP da pêşiya xwe heta parka ku Niha müdaxele dikin. Şu an görevimizi yapıyoruz abi. Biz de basınız. Belim polis müdaxele li me jî dike. Em jî karê xwe dikin. Em jî em jî çapemenî nin. Em jî karê xwe dikin. Em jî karê xwe dikin. Hûn jî karê xwe bikin. Em jî karê xwe bikin. Belê girse berbelav bû. Em dikarin bêjin ku girse hat belav kirin li vê derê. Lê girseyeke li aliyê din in bêguman. Ew hemû riyên ku diçe CHP ji aliyê polîsan ve hatiye dorpêçkirin. Li vê derê mesela hejmareke zêde polîs heye. Min kesek dît, min keçikek ciwan dît ku li vê derê hatibû desteserkirin ji aliyê polîsan ve. Polîs vî aliyê ve çûn, ew xort û ciwanên CHP'yî jî li wê derê bûn da pêşiya xwe. Yanî ji sîma niha dema ku em bi bîr bixin ev operasyon û zor û zextên li ser CHP'ê çawa dest pê kir di 19 Adarê de bi desteserkirina şaredarê Stenbolê Ekrem Îmamoğlu dest pê kir. Piştî ku ser Ekrem Îmamoğlu ev operasyon hat lidarxistin, 19 operasyonên din jî li dijî CHP'ê hate lidarxistin, li dijî şaredariyên CHP'ê hate lidarxistin. Hejmareke zêde niha şaredarên CHP'ê girtîn in, li girtîgehan in. Li aliyê din jî piştî ku ser şaredariyên CHP'ê ev operasyon bi rêve çû, îja li ser CHP bi xwe jî li ser rêxistinên CHP jî ev operasyon dest pê kirin. Beriya çend rojan qeyûm hate destnîşankirin li ser Serokbajariya CHP ya Stenbolê. Lê belê CHP dibêje em bi tu awayî qebûl nakin. Wekî ku me got na hinekî rewş vê derê piçekî aloz bû ji ber ku polîs mudaxele kir. Ew hin hejmareke zêde em dikarin bêjin ku xort û ciwanên CHP'yî hatine desteserkirin. Em li cihê bûyerê nin. Li pêşiya li nêzî Serokbajarê CHP'ê ya Stenbolê nin. Em ê jî kêlî bi kêlî van bûyer û rûdanan ji bo bîner û bîserên Rûdawê binêrin. Gelek spas dikim Emer. Emer Sönmez nûçeger Rûdaw li Stenbolê li gel me bûn.